Silav hevalno. Hûn bi xêr hatin. Me heta niha derbarê peyvên Kurdî da duh vîdeo çêkirin. Em ê di vê vîdeoyê de jî li ser alfabeyê bisekinin. Heke hûn bi baldarî vê vîdeoyê temaşe bikin, hûn ê bikarin dest bi nivîsandina Kurdî bikin. Niha pênûs û lênûskên xwe amade bikin, cihê xwe bêdeng û xweş bikin. Em dest pê bikin. Hevalno dema ku mirov hînê ziman dibe, mirov pêşî hînê alfabeyê dibe. Mirov pêşî hînê dengên ziman dibe. Ji ber ku hemû deng em bibêjin tîp, herf di alfabeyê de cî digirin. Heke mirov bizane kîjan deng bi çi awayî tê bilêvkirin, wê demê karê mirov hêsantir dibe. Heke em pirsa alfabe çiye bikin, em dikarin bibêjin ku alfabe bingeha xwendin û nivîsandinê ye. Alfabe bingeha xwendin û nivîsandinê ye. Ji bo deng mayînde bibin, bi armanca nivîsandinê ji bo her dengekî tîpek yan jî nîşaneyek em bibêjin yan jî sembolek hatiye destnîşankirin. Bo numune em bibêjin hevalno, wekî mînak em bibêjin. Mesela em bibêjin tîpa A. Ne wisa tîpa A yan jî tîpa B. Ev wekî nîşane ne, sembolin. Mesela ev işaret, ev sembol dengê A'yê dinimîne. Em bibêjin C, ev sembol dengê C'yê dinimîne. Loma jî jê re dibêjin wekî sembol, wekî nîşane. Îcar em ji vê re dibêjin tîp. Hevalin heke hûn nizanin tîp çi ye, dengdêr çi ye, nedengdêr çi ye. Ji kerema xwe li vîdeoya yekemîn binêrin, vîdeoya peyvên Kurdî yek, Kürtçe kelimeler bir. Wê vîdeoyê temaşe bikin, hûn ê baştir ji min fêm bikin. Hevalno, di alfabeya Kurdî da 31 tîp hene. Ji wan 23 heb nedengdêr, 8 heb jî dengdêrin. Em ê paşê li ser dengdêran bisekinin. Me li vê derê jî nivîsî hevalno di alfabeya Kurdî da 31 tîp hene. Em li tîpên xwe binêrin hevalno. A, B, C, Ç, D, E. Hevalno heta vê derê ev tîp di Tirkî de çi hatên bilêvkirin, di Kurdî de jî satê bilêvkirin. Dengê E yan jî em bibêjin tîpa E. Hevalno ev tîp zêde nayê naskirin. Em ê qasekî din li vê derê bi taybetî ser bisekinin. Em ê fêm bikin ka çima nayê naskirin. Ev tîp çi hatê deng kirin, em bibêjin bilêvkirin, telaffuz kirin. F, G û H. Heta vê derê jî ti problem tune hevalno. F, G, H di Tirkî de çi hatê bilêvkirin, di Kurdî de jî wisa ye. Ti problem tune. I, İ. Ev her du tîp hevalno di Tirkî de hene, ev her du deng di Tirkî de hene, lê awayê wan yê nivîsandinê cuda ye. Em ê qasekî din li vê derê I, İ. Em ê ser bisekinin. J, K, L, M, N, O, P. Heta vê derê jî di Tirkî de çi hatê bilêvkirin, di Kurdî de jî satê bilêvkirin, yan jî telaffuz kirin, ti pirskirêk tune ye. Dengê Q hevalno, dengê Q zêde nayê naskirin, wekî tîp nayê naskirin, em ê qasekî din li vê derê ser bisekinin. Min numune jî dane, em ê yek bi yek li ser bisekinin. R, S, Ş û T. Heta vê derê jî hevalno di Tirkî de çi hatê bilêvkirin, di Kurdî de jî wisa ye. Ti problem tune. I, û. Ev her du tîp hevalno, ev her du deng tên tevlhevkirin. Em ê qasekî din li vê derê ser bisekinin. I, û. V, dengê V di Tirkî de jî heye, di Kurdî de jî heye, bi heman awayî tê bilêvkirin. W û X. Heval ev her du deng jî di Kurdî de hene, lê di Tirkî de tune ne. Em ê qasekî din li ser bisekinin. W û X. Y, Z. Ev her du tîp jî, ev her du deng jî di Tirkî de çi hatên bilêvkirin, di Kurdî de jî wisanin. Em niha derbasê van dengan bibin hevalno. Me li vê derê binê wan xêz kiriye, wekî em bibêjin E, I, İ, Q, I, û, W, X. Em ê niha yek bi yek li ser van bisekinin ji bo hûn baş fêm bikin hevalno. Ji bo baş bên zanîn. Ji ber ku ev tên tevlhevkirin. Niha dengê E, tîpa E. Hevalno tîpa E, dengê E di Tirkî de tune, lê di Kurdî de heye. Ferqa vê E'yê gelekî mezin e.
Bo numune em bibêjin hem wekî şikil hem jî wekî deng cudahiyeke mezin heye. Di E'yê da binêrin di E'yê da li ser E kum tune lê li ser E heye. Li vê derê jî heman tişte E dengê E dema ku em mezin binivîsin bi vî awayî dema ku em piçûk binivîsin jî bi vî awayî em dinivîsin. Bo numune em bibêjin wekî êvar ne wisa êvar wekî kêr wekî em bibêjin zêr wekî em bibêjin mêr ne wisa wekî em bibêjin jêr. Mirov dikare E'yê bi vî awayî rave bike. Tîpa I hevalno tîpa I binêrin li vê derê dema ku mezin were nivîsandin dema ku mezin were nivîsandin wekî ya İngilîzî ye. Xal niqte li ser tune em xalê danayînin ser. Dema ku piçûk were nivîsandin em çawa dinivîsin em wekî îya Tirkî dinivîsin û xalê datînin ser. Wekî İngilîzî bifikirin dema ku mezin be xal li ser tune niqte li ser tune dema ku piçûk were nivîsandin jî xal li ser heye. Lê ev wekî I yani wekî îya Tirkî I ne î. İ cuda ye I cuda ye. Bo numune hevala em bibêjin wekî em bibêjin birin binêrin birin wekî em bibêjin tivir wekî em bibêjin hingiv. Yani mirov dikare gelek mînakên din jî bide. Heke em van mezin bikin em mezin binivîsin em ê çawa binivîsin em ê bi vî awayî binivîsin hevalno wekî birin wekî tivir wekî hingiv. Tîpa î hevalno tîpa î dengê î ev î beramberê îya Tirkî ye. Ji xwe dengê I êdî hûn dizanin ev jî tîpa î ye dengê î ye. Ev mezin were nivîsandin jî kum li ser heye piçûk were nivîsandin jî kum li ser heye yan jî kumik li ser heye em bibêjin. Bo numune em bibêjin wekî îşev wekî îro wekî em bibêjin bîr ne wisa wekî em bibêjin sîr. Mirov dikare gelek numuneyên din bibêje. Dengekî pir hêsane tîpeke pir hêsane kumik li ser heye wekî î ye beramberê îya Tirkî ye. Divê em van her du dengan dengê î û dengê I tevlihev nekin. Ev I ye ev jî î ye. Em hatin tîpa Q'yê hevalno tîpa Q. Ev deng di Tirkî da tune lê di Kurdî de heye. Di İngilîzî de jê re dibêjin Q. Ev Q dibêjin lê em di Kurdî de jê re dibêjin Q. Dema ku em piçûk binivîsin bi vî awayî ye dema ku em mezin binivîsin jî bi vî awayî ye. Bo numune em bibêjin hevalno wekî qîrîn wekî qelî qencî ne wisa mirov dikare gelek numuneyên din jî bide. Wekî em bibêjin qelûn wekî em bibêjin qelişandin mirov dikare numuneyan zêdetir bike. Ev deng carinan bi K'yê re tê tevlihevkirin hevalin binêrin K li ku derê K li vê derê binêrin K ev e yani ferqeke mezin heye dengê K cuda ye dengê Q cuda ye. Divê em van her du dengan tevlihev nekin. Em hatin ser dengê Ö'yê hevalno dengê Ö dengê wekî Ö. Ev deng hevalno di Tirkî de tune beramberê Ö'ya Tirkî nîne. Beramberê Ü'yê jî nîne. Ü, Ö cuda ne ev wekî Ö. Celalet Ali Bedirxan jê re dibêje nêzîkî wêyê ye. Bo numune em bibêjin wekî dibêje bi vî awayî. Wekî wi. Lê ev tam wi jî dernaxe hinekî nêzîkî Ö'yê ye. Em numune bidin hevalno dê baştir were femkirin. Mesela em bibêjin wekî gul. Wekî gul. Wekî em bibêjin gund. Em bibêjin gûr. Binêrin ne Ö ye ne Ü ye. Ev deng bi taybetî yê Kurdî hevalno di Tirkî de tune. Binêrin Ö dengê Ö kumik li ser tune hevalno. Dengê Ö kumik li ser tune. Ev ne beramberê Uya Tirkî ye. Kêjan beramberê Uya Tirkî ye? Ev. Dengê û. Dengê û.
Ev evalno ev u tam beramberi denge Türkiye. Uya Türkiye. Em ve çağa deng dikin, bilev dikin. Em oha dikin veki em bebejin dur. Veki kur. Yani em bebejin şur. Mirov dikare gelek numuneyin dir ji bide. Yani divê em van her du dengan, van her du tîpan tevlihev nekin. Ev öye komik li ser tune, ev uye komik li ser heye. Ev qas hêsane. Em hatin ser tîpa weyê hevalno. Tîpa we yani dengê we ev deng di Tirkî de tune, lê di Kurdî de heye. Di İngilîzî de jê re wekî W dibêjin. W. Lê em di Kurdî de jê re we dibêjin. We. Dengê V hevalno, dengê V cuda ye, dengê we cuda ye. Dengê V diranê jorîn li tên lêva jêrîn dike wekî V. Lê we lêvê mirov wisa tê pêşiyê wekî we. We. Bo numune em bibêjin wekî em bibêjin wergêr. Wergêr wekî em bibêjin weşan. Wergêr çi ye hevalno? Wergêr tercüman. Weşan yani yayın. Wekî em bibêjin wan. Wan çi ye? Wan hem navê bajarê me yê Wanê ye, hem jî wekî cînavk wan. Dengê xê hevalno. Dengê xê em hatin ser dengê xeyê. Hevalno ev tîp di İngilîzî de wekî X tê zanin. Lê em di Kurdî de jê re dibêjin xe. Ev jî ji qirikê derdikeve. Ne qeye em bibêjin ne jî xeye wekî xe. Bo numune em bibêjin wekî em bibêjin xwestin. Wekî em bibêjin xezûr. Wekî xanî. Ev deng pir hêsane hevalno. Ji xwe kesên ku bi Kurdî dizanin bê zehmetê vî dengî derdixin. Lê tîpê nas nakin. Wekî em bibêjin ya İngilîzî, dibêjin qey tîpa İngilîzî ye ne wisa ye. Ev di Kurdî de wekî xe ye. Xe. Me gava din got hevalno di Kurdî de heşt heb dengdêr hene. Em ê niha li ser wan bisekinin. Dengdêrên me çi ne hevalno? Dengdêrên me bi Tirkî jê re ünlü yan jî sesli dibêjin. Dengdêr wekî a, e, ê, I, i, o, ö, u. Hevalno ji van re çima dibêjin dengdêr? Ji ber ku ev bê alîkariya tîpekî yekser ji devê mirov derdkevin. Ji ber vê yekî. Mesela em dibêjin a. Demek ku em dibêjin a yekcar, yekser ji devê mirov derdkeve. Yan jî em bibêjin e. Yan jî em bibêjin I. Binêrin bê dengekî din bi tena serê xwe derdkeve. Ji ber vê yekî ji van re dibêjin dengdêr. İcar, hevalno dengdêr jî di nav xwe de dibin du beş. Dengdêrên dirêj û dengdêrên kurt. Dengdêrên dirêj yani uzun ünlüler pênc hebin hevalno. Pênc a, e, i, o, u. Me çi got hevalno? Me got u komik li ser heye. Ji bîr nekin. Dengdêrên kurt sê hebin wekî kısa ünlüler. Ew jî e, ö, ö. Ev ö hevalno. Ev jî û ye divê em tevlev nekin. Hevalno pevdengeke me heye. Di Kurdî de pevdengek heye. Di İngilîzî de jê re dibêjin diftong. Diftong. Ev pevdeng ji du nedengdêran pêk hatiye. Nedengdêr. Ji xe û weyê. Wekî xwe tê xwandin. Xwe. Pevdenga me xwe ye. Bo numune em bibêjin xwarin. Binêrin li vê derê xwe. Wekî xwarin. Wekî em bibêjin xwendekar, xwestin, xwedê û xwişk. Mirov dikare gelek numuneyên din jî bide. Hevalno em hatin dawiya waneya xwe. Heke hûn vê vîdyoyê bi baldarî temaşe bikin, min di serî de ji got hûn ê bikaribin dest bi nivîsandina Kurdî bikin. Heta vîdyoyeke din bimînin di xweşiyê de.